Rojavayê Kurdistan her dawê salê her digotin ittifaqa dehî azarê dawê salê de girê dan wekî mugavedên jî behs kir. Ez xwazim vê bêjim yanî eva dawê salê yanî ji bona me destpêkeke ne dawî ye. Yani gelek kes dibêjin kî li Sûriyê û taybet kesê ku dijberê me dibêjin kî wa işte şoreşa Rojava û Qesedê wê dawê wan dawiya salê de were ji ber ku rêkeftina dawiya salê rêkeftina a dehî azarê dawê salê dikeve. Ez xwazim bereva jî vê bêjim ku ne hewldanê me hene û wê ji bo me ji bo Rojavayê Kurdistan serî salê û serî sala 2026 wê destpêkekî nû hewldan ne hene pêşketin çê dibin û em ê avakirina herî bingehên jî 2026 da bikin. Ez hîvdarim wê sala 2026 ji bona Kurdan bibe sala yekîtiya netewî. Em ji her salan daha bîtir nêzîkin ku Kurd her çar parçeyê Kurdistanê Kursên ê diaspora jî ku bibin yekîtiya xwe çê bikin kongra a netewî Kurdî were çêkirin em zêde nêzikin û xuya dike wê sala 2026 bibe sala yani ku Kurd bibin yek têda kongra xwe netewî çêkin û siyasetekî hevbeş kanibin bidin meşandin. Ji bo Rojavayê Kurdistan 2026 wê be sala azadî sala ku statiya xwe misoker bike di distûra a Sûriyê da û giştî jî ji bona yani gelê Kurd bi giştî em hêvî dikin wê salekî têda gelê Kurd vîtir nêzîkî azadiya xwe bibe vîtir vê her çar parçeyê Kurdistanê û aşîtî vîtir li Kurdistanê ê pêşkeve eva him baweriya me ye him jî hêviya